Du sal piştî operasyona vêrankera Hamasê li dijî Îsraîlê, ku niha hatiye îspat kirin ku bi zanîn û fermanên Rêberê Komara Îslamî hatiye kirin, nirxandinek li ser rêça pevçûna di navbera Komara Îslamî û Îsraîlê de di vê heyamê de nîşan dide ku Elî Xameneyî her çend mîna berê xelkê derdora xwe dixapûne û mekran dike, lê belê hema hema di bêvîtiyê de ye û halî wî halê mirinê ye, ji ber ku wî her tiştê li herêmê winda kiriye ku berî 7 Oktobra 2023an hebû. Di heman demê de ku dan û standinên ji bo agirbestê li Xezeyê didomin û ev jî penkê deyne ser zikê xalî yê Xameneyî. Lê gelo, çima wî ev kumara giran kir? Du sal ser dinyaya Xameneyî û eniya miqawemeta wî ya li Rojhilata Navîn, 7 Oktobrê, roja ku Hamasê 1200 Îsraîlî di operasyonekê de komkujî kirin. Rêberê Komara Îslamî ji hemû hûrgiliyên operasyonê agahdar bû. Bi armanca pêşîgirtina li aştiya di navbera Îsraîl û Riyadê de. Di nezanîna wî agir berda Îran û navçe. Ca temaşe bikin. Doh, ew siwarî şeş artêşên vekîl bû û bi hikûmeteke şewlî li Washingtonê re flort dikir û manor didan û îro, îmamê civatê li ser tabûtên miriyan ji Xeze û Beyrûtê bigire heya Şam û Tehranê nimêja miriyan dike. Xameneyî berî 7 Oktobrê çi hebû û çawa di du salan de her tişt winda kir? Piştî komkujî kirina Îsraîliyan Xameneyî got, ev operasyona Bahoz El Eqsa tam di kêliya pêwîstiya herêma Attak de pêk hat. Du sal berê, saet 6:30 sibe, roja 7 Oktobrê, şewa arama Rojhilata Navîn ji ber pêkanîna operasyona Bahoz El Eqsayê hate têkdan, dema ku Hamasê 4300 roket avêtin Îsraîlê û nêzîkî 3000 hêzên wê yên leşkerî ketin malên welatiyên Îsraîlê, 1395 kes qetil kirin. Ev jî rojek mirinê bû ku Îsraîlê jê re Şemiya Reş got. Tawanek tirsnak ku li çaraliyê cîhanê sempatiyek û hevxemiyên berfireh ji Îsraîlê derxist holê û veşandina wêneyên tundûtûjiya tazî ya Hamasê cîhan şok kir. Roja din, Xameneyî di gotarekê de ji operasyona Hamasê re pesnê xwe da. ما پیشانی و بازوی طراحان مدبر و هوشمند و جوانان شجاع فلسطینی رو میبوسیم. Em enî û milê terahanê jêhatî û zîrek û ciwanê wêrek Filistînê maç dikin. Ev jî berteka hêrsa Îsraîliyan a li hember komkujiya herî mezin a Cihûyan piştî Holokostê ditirse. اونایی که میگن کار فلسطینی ها ناشی از غیر فلسطینی هاست ملت فلسطین رو نشناختن. Lê ev kesên ku dibêjin xebata Filistîniyan ji ber ne Filistîniyan e, gelê Filistînê nas nekirine. Heft meh berê. Lê eşkerekirina belgeyên ku ji tunelên veşartiyên rêberên Hamasê di dozê de hatine bidestxistin nîşan da ku nête rêberê Komara Îslamî ji operasyonê haydar bû. Lê vî hejmar û çelebê êrişê bi swê jî hilbijart. Ev belge annameya Sinwar, serokê ofîsa Hamasê li Xezeyê ye û hem jî Mihemed Zeyf Rehber, baskê leşkeriyê Hamasê ji fermandarê hêza Kudsê ya pasdarên Îranê re ye. Dema ku Sinwar jî Kanî xwest ku 20 milyon dolar bide vê komê da ku hêzên Hamasê yên li Îsraîlê di nav du salan de herî zêde tune bike. Belgeyeke din nîşan da ku Sinwar di nameyekê de ji Îsmaîl Heniye re sê senaryoyên êrişeke mezin li ser Îsraîlê pêşkêş kir. Senaryoya herî giring ev bû ku di 7 Oktobrê de hat bicîhanîn. Xala giringa vê belgeyê tekez li ser biryargirtina rêberê Komara Îslamî ye. Dema ku Sinwar tekez kir ku divê bala Xameneyî di dema sefera Tehranê de ji bo bicîhanîna senaryoyê were kişandin. Di 23 Cûena 2021an de Îsmaîl Heniye di nameyekê de ji Sinwar re nivîsand ku perçeyek jê hat bidestxistin ku wî li ser hevdîtinek bi Serdar Yezîdî, serokê şaxê Filistînî yê hêza Kudsê ya Sipaha Pasdarên Şoreşa Îranê û Hesen Nesrullah re ragihand. Di vê civînê de Serfermandariya Giştî ya Hizbullahê li ser senaryoya yekem razî bû û biryar hat dayîn ku mijara Xameneyî were bicîhanîn. Heniye got ku ew ê biçe Tehranê û bi Xameneyî re bicive. Ji ber vê yekê wî li ser pêkanîna operasyona heftane nîqaş kir û Xameneyî biryar da ku hêzek zêdetir nîşan bide. Nêzîkî du sal şûnda. Operasyonek ku zirarên giran dane cibeheya miqawemeta Xameneyî. Lê çima rêberê Îslamî qebûl kir ku vê kumara mezin bigire. Sê roj berî 7 Oktobrê wî di civîna sefîrên Erebî de hişdar dane welatên Ereb. Evên kumara lihevhatinê bi rejîma Siyonîst re dikin. Yûzerê bikin û turandin di benda wan de ye. Ev şaşin. Ev şeletiyek dikin, wekî ku Ewropî dibêjin, ev li ser hespê ku turandiye mertê digirin. Diyar e ku Xamneyî bi xwe jî komarker e û lê dizane. Berteka wî li hember. Nûçeyên pêbawer li ser tevlêbûna nêzîk a Erebistana Siûdî bo peymana aştiyê bi Îsraîlê re ku jê re Peymana Îbrahîmî tê gotin ku dikare rûyê Rojhilata Navîn biguherîne. Ji bo ku pêşî li vê yekê bigire û bêguman ji bo xwemezîn kirin û berfireh kirina împaratoriya Şîe li herêmê, wî ferman da kuştina Îsraîliyan. Hêzên Hamasê 251 Îsraîlî di êrîşeke kujer de rehîne girtin da ku maratona kuştin û şer li herêmê bidomînin. Dema ku Îsraîlê êrîşî Xezeyê kir û Hîzbullahê jî êrîşên swê yên li ser Îsraîlê ji Lubnanê ve ji nû ve dest pê kir. Di rojên ku Xameneyî wezîrê derveyê swê dişand welatên herêmê û destên hêzên wekîlên swê li ser maşê nîşan dida. Heta ku mafên gelê Filistînê bi tevahî werin bicîhanîn û heta ku encama dawî ya rûbirûbûna bi dagirkeriyê re li herêmê were bidestxistin, destên ber xwedanê dê li ser tetîkê bimînin. Lê li aliyê din ê meydanê Netanyahu destê xwe li ser maşê danî û nerakir. Gule li du guleyê di operasyonên hedefgirtî de ku fermandarê leşkerî yê Hamasê, Hîzbullah li Lubnanê û her weha fermandarê pasvanên Komara Îslamî ya Îranî li herêma kirin armanc û ji holê rakirin. Di 28 Dîsambra 2023an de, Xameneyî li ser cenazeyê Rozî Mûsavî, seroka piştgirî û lojîstîkê ya Hêza Qudsê li Sûriyeyê nimêj kir. Nêzîkî çar mehê êrişeke li ser artêşa pasvanên rejîma Îslamî yên li Sûriyeyê de heft endamên pasdar hatin kuştin. Nemaze, Mihemed Rêza Zahedî, rêberê hêzên rejîma Îranê li Sûriye û Lubnanê. Xameneyî dîsan şêftî û got, Îsraîlê di vê mijarê de şaşî kir, divê ew were cezakirin, ew were cezakirin. Piştre tolhildan bi operasyona Weadê Dadîk hate kirin. Pêşandana fîşekên hewayî yên bi deng û bê encam bi dron û mûşekan agirê tolhildana Îsraîlê venemirand. Kêmtir ji mehekê şûnda, Îbrahîm Reîsî û Wezîrê Derveyê Delal Mehbûb Xamineyî di kezaya helîkopterê de hatin kuştin. Lê belê Xamineyî hêj mest e û xomarê 7 Oktobrê ye. Du meh şûnda kuştina rehber Hemsê li dilê Tehranê nîşan da ku Îsraîlê gelek şewn ji bo Xamineyî hebûn. Dîsan nimêja cenazeya ya li ser tabûtê ji bo miriyan dest pê kir. Bi tabûtên şikestî, piştî operasyona sabotajê, têkîna peycerên endamên Hîzbullah li Lubnanê, Xamineyî ku şerm nake çareke din serkeftina berxwedanê ragihand. Xameneyî dinale û dibêje, Filistîn serketî ye, Hîzbullah bi tena serê wê serketî ye. Tenê du roj piştî van gotinan, Hesen Nesrullah, serokê Hîzbullahên Lubnanê, ku her kune mişkan de xwe diveşart di êrîşeke Îsraîlê de hate kuştin. Piştî demek kurt, Yehya Sinwar jî piştî gulebaranê ji aliyê Îsraîliyan ve xatirê xwe xwest û ji holê rabû. Û du meh şûnda Beşar Esed vegeriya li Sûriyeyê sernîkon ket. Lê belê hatina Trump ji bo Kesra Sipî, pevçûna Îsraîlê bi heşt peya terorê, Komara Îslamî ya Îranê konaxek nû anî devera Îslamî ya li herêmê, ku heta wê demê bi hikûmeta Erebên Şîe re di şerê evin û nefretê de bû û tevî dewleta bêxev a Amerîkayê leyzên swa dikirin. Dema ku Robert Malley bi dîplomatên li jorê rejîmê re dicivî û li ser îhtîmala vekişandina hêzên pasdarên rejîma Îranê ji navnîşa rêxistinên terorîst danûstandin dikir, Tehran jî bi lez û bez berfireh bûna etomiya swê didomand, bi peymanek nenivîskî bi Washingtonê re petrolê difiroşe Çînê û pereyên swê dişîne herêmê û dida terorîstan. Bi vegera Trump re, rojên tarî yên Xameneyî bi êrîşa Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê li ser Hûsiyan li Yemenê ketine konaxek nû. Komên Şîe yên bi serokatiya Tehran li Iraqê ewqas tirsonek bûn ku ji basê çekdanîna dilxwaz anîne rojevê. Heman ew kesên ku çend meh berê êrîşên li dijî Îsraîl û Amerîkayê rawestandibûn. Destên Xameneyî li herêmê ewqas vala bûn ku heta fermandarek jî nemabû ku li ser cenazeyê wî nimêj bike. Îca metelokek din derkete holê. Erakçî wekî cîgirê Amîr Abdullahyan çû ser maseya danûstandinan da ku pêşiya çikandina maşê bigire. Di vê navberê de Xameneyî mijûlî kirîna demê bû, dema ku Îsraîlê êrîşî fermandarên leşkerî yên payebilindên Komara Îslamî kir û ev kuştin. Çend roj şûnda, Dewletên Yekbûyî tevlî Îsraîlê bû û tesîsên nukleerî yên Komara Îslamî bombebaran kir. Di şerê 12 rojî de ku nîşan da ku Xameneyî hema hema her tişt winda kiriye, ev tavilê vekişiya veşartgeha swê ya bin erdê û şahidiya tekçûna girana îstixbarat û artêşa hikûmeta swê kir. Lê paşê agirbestê jî bi ragihandina agirbestê serkeftin îlan kir. Û got rejîma Siyonîst hema hema di bin lêdanên Komara Îslamî de hilweşiya. Bêşermî û bêheya bin jî sînorek heye. Lê Xamneyî sînoran naparêze. Heta 10 roj piştî agirbestê jî Xameneyî newêrîbû ji nivînên Swê derkeve da ku ji bo cenazeyê fermandarê Swê yê payebilind ku tenê çend deqeyan li dijî Îsraîlê mabû, nimêj bike. 24 meh berê Xameneyî şeş artêşên wekîlan li herêmê hebûn, bi hezaran santrîfûj pêşve çûbûn. Fermandarê firkeyekê fermandarê arşad ji Tehranê ber bi Beyrûtê ve çûbûn ku hestên Natanz û Fordow hebûn. Û niha di salvegera duyemîna 7 Oktobrê de yek ji van jî tune ye. Ji ber agirê şer ku wî pêxist û bû sedema mirina bi hezaran kesan li deverên cuda Rojhilata Navîn û koçberbûna bi deh hezaran kesan. Xameneyî wiha got, Ev emeliyata Bahozê ku di gera dawîna Rojhilata Navîn de hat derbaskirin, tam ew bûn ku herêm hewce dikir. Operasyona ku Xameneyî dixwest Îsraîlê ji nexşeya Rojhilata Navîn pakij bike, lê piştî du salan Xameneyî Rojhilata Navîn ji nifûsê derxist. Operasyona Bahozê eksa an jî Şemiya Reş ku mîna bûmerangê Xameneyî û bereya miqawemeta wî danîn nava axa reş û winda kirin. Ev hema rûreş û reştir man.